Em îro li ber minara Kotin li Farqînê ne. Em ê li xweşikiya minarê binêrin. Wê Mela Îhsan jî ji me re qala minareyê bikin. Kerem bikin. Evra hinekayî di nava miletê de jêr dibêjin minara qot. Sebebê ku divên minara qot dibêjin di demekî de hatiye xwarê hilweşiyaye di dema erdheja de û paşê dîsa serê temam kirine. Wekî ku tê zanîn di dema Eyûbiya de di dema Merwaniya de wek qûleya çavdêriyê hatiye bikaranînê. Lê her Xwedê bizan be em nizanin ji kîngê ve çêbûye. Gelekî tiştê me yê dîrokî em nizanin dîroka wan a rasterast ne diyar in. Li vira hinekayî wekî ku tê zanînê di vî minara qot de jî hinekî fîgur hene. Di hemî berhemên dîrokî yê welatê me de cihê rojê heye. Yani sembola rojê heye, roj tê çi wateyê ez baş nizanim ama di hemî berhemên me de sembola wek fîgurê sembolekî heye ê rojê. Di vê minarê de jî heye.